Beriya her tiştî divê mirov vê yekê bibêje, di dewra klasîk de helbest nivîsîn ne hêsan e. Ji ber ku qada wêjeyê ne karê awama ye û perwerde ne di wê astê de ye ku were nivisandin û di formên klasîk de têgihiştina wezn û qafiyeyan zêde nayê fêmkirin. Di her demê de nivîskar an şairek Ji xeynê zimanê xwe yê dayikê bi zimanekî din rabe binivîsîne ne hêsan e. Ji ber ku divê him qural û qaîdeyên ziman bizanibe, him diyalektîk û formên helbestê, him serdestiya li ser ziman, him jî çand û kelepora wî zimanê pir baş zanibe. Ew çax nivîskar dibe ku hin ceribandinan bike. Lê heke yek nivîskar an alimek di yek misrayê de bi pênc zimanan binivîsîne, helbestvan ew çax bi zanebûn, huner û qabiliyeta xwe ji nivîskarên dinê re dibêje ku werin meydanê, ka kî şêr e, kî beran e. Di edebiyata kurdî ya klasîk de cara yekemîn misraya bi pênc zimanên cuda cuda hatiye nivisandin ya Mala Ehmedê Xasî ye. Seydayê Xasî bi pêncrêzî û heşt bendan bi giştî 40 misrayan wê berhema xwe ya nuwaze nivisandiye. Maleyê Xasî bi zanebûn û qabîliyeta xwe meydaneke ku tu mêrxas, zana û alim neketine wir, hunera xwe û rewşenbîriya xwe daye nîşandan. Beriya Seydayê Xasî helbesta Ehmedê Xanî bi çar zimanan helbesteke çarîne û bi pênc bendan bi giştî 20 misrayan nivisandiye, Lê Xasî ev yekê kiriye pêncrêzî û di dîrok û tarîxa edebiyata klasîk ya kurdî de ketiye nava pelên dîrokê. Seydayê Xasî di her pênc misrayên bendan de bi rêzê zimanên erebî, farisî, tirkî, kurmancî û zazakî bi kar aniye. Li gor lêkolînên ku me kiriye, heya niha tu helbestvanekî ku li Rojhilata Navîn jî bi pêncrêzî helbestek wisa nenivîsandiye.